Ji çeteyên DAIŞ'ê heta bi dewleta Tirk, ji Ebûbekir El-Bexdadî heta bi Erdogan, alavirjandina xwînê, derbkirina aramî û îstiqrara herêmê û veguherandina herêmê ber bi bargeheke komên çeteyan ku xeteriyê li ser cîhanê dikirin ranewestiya. Êrîşa DAIŞ'ê ya 15 Îlûna 2014 an ku ji sê aliyan ve li dijî Kobanê dest pê kir, wekî mezintirîn êrîşa DAIŞ'ê ya li ser Sûriyê û Iraqê tê dîtin. Di wê êrîşê de bi hezaran çete ji tevahî cîhanê beşdar bûn. Piştî Kobanê li gel kantonên Cizîr û Efrînê rêveberiya xwe ya xwesir ragihand, dewleta Tirk û hin dewletên herêmê yên dîtir bi hêrs bûn. Bi wê re dewleta Tirk berê DAIŞ'ê bi kantona Kobanê ve kir. Hemwextî şerê Kobanê li bajarên Ewropa, Asya û Rojhilata Navîn rojane DAIŞ'ê êrîşên hov pêk dianîn. Bi wê re gelê cîhanê asta xeteriya serweriya DAIŞ'ê li ser Kobanê nas kir û bi milyonan xwepêşandêr li 93 welatên cîhanê daketin qadan. Li bajarên Emerîka Latîn, Asya û Ewropayê xwepêşandanên girseyî dest pê kirin û bang li hikûmetan hate kirin ku bikevin tevgerî û şervanên xort û keç ên di taxên dawî yên Kobanê de li ber xwe didin biparêzin. Di yekê mijdarê de Roja Kobanê ya Cîhanî hate ragihandin. Bi wê re ji bo şermezarkirina piştgiriya dewleta Tirk ji DAIŞ'ê re xwepêşandan li rêyên sereke yên mezintirîn bajarê cîhanê, balafirgehan û li pêş balyozxaneyên Tirkiyê hatin lidarxistin. Seferberiya ku Rêber Abdullah Ocalan ji girtîgeha Îmraliyê de ragihandiye û bangewaziyên wî li civaka Kurdistanê ku Kobanê biparêzin, guhertineke dîrokî di şerê çarenûsî yê li Kobanê de çêkir. Piştî çar sal di ser rizgarkirina bajarê Kobanê re derbas bûn, Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê di Adara 2019 an de ragihand ku ji aliyê erdingarî ve DAIŞ'ê li cihê xwe yê herî dawî li bajarokê Baxozê ê gundewarê Rojhilatê Dêrazorê têk bir. Ew yek piştî sal û nîvekê ji rizgarkirina bajarê Reqqayê ku DAIŞ'ê lê digot paytexta wê ye pêk hat. Dewleta Tirk nikarî têkçûna hevalbendê xwe DAIŞ'ê li pêş çavên xwe li ser destê şêniyên herêmê ragirta. Bi wê re piştî çend mehan ji rizgarkirina Reqqayê ji destê DAIŞ'ê ji hêla şervanên Qesedê ve, dewleta Tirk êrîşên dijminane di çileya 2018 an de birin ser kantona Efrînê. Bi wan êrîşan de dewleta Tirk û komên çeteyên girêdayî wê bi hezaran Kurd û Ereb ji warên wan bi darê zorê dane koçberkirin ku tola DAIŞ'ê hilîne. Dewleta Tirk careke din dijminahiya xwe dubare kir û di payîza 2019 an de û piştî çend mehan ji têkbirina DAIŞ'ê di Baxozê de bi erêkirina Amerîka û vekişîna wêna ji herêmên berfereh ên Bakurrojhilatê Sûriyê êrîşeke berfereh li dijî herêmên Serêkaniyê û Girê Spî da destpêkirin. Balafirên bêmirov ên dewleta Tirk a dagîrker di du salan de heşt caran herêmên sivîl ên Kobanê hedef girtin. Herî dawî di 20 û 23 Cotmehê de balafirên bêmirov ên dewleta Tirk êrîş pêk anîn û di encamê de pênc kes şehîd bûn. Li aliyekî din rayedarên Tirk di serî de Erdogan gefê êrîşeke nû ya berfireh li kantona Kobanê xwarin. Ew di gefên xwe de ji bêdengiya civaka navneteweyî û welatên garantor û rêxistinên mafê mirovan sûd digirin.